Festivala binavê Laleş a Berxpir li Zozanê navçeya Elkê serbibajarê Şirnaxê hat lidarxistin. Festival ji alî Walîtiya Şirnaxê, Qemeqamtiya navçeyê û ji alî Şaradariya navçeya Elkê ve hat amadekirin. Welatiyên Şirnaxê beşdarî festivalê bûn. Di festivalê de welatî konên xwe beriya rojekê vekirin, li ber kilam û stranên dengbêjan de govend gerandin, welatî amajê pê dikin ku ev kevneşopiya dapîr û bapîrê wan bûye, bi sed sala hatiye pîrozkirin. Neha ev adetekî me yê zaman da zamanê kevin de heta neha li verê em berxbirê dikin. Wextê berxbirê dikin milletê me yê bêlgê hemî li verê kom dibin, li verê wekî keyfxweşiyekê, dawetekê, şahiyekê ku adetekî me yê kevin nête birhandinê. Ve cavin hat zamanekî kevin de heta neha ev dewam diketin. Berê da kevneşopiya me berxbira me gelê can bû, gelê xweş bû, vêga jî gelê rinde ye baş e. Welê yarışmat kirin, pazid birîn, penîrit meyandin, mastînan. Gelê law bû dehwet girêt dan, jinka poşîl xwet kirin, cilêt rindil xwet kirin. Ema vêga vê şibiya berê ew xweşî nemayne. Vêga vê ew saygî nemaye, ew xweşî nemaye. Festival her sal di demsala havînê de li Zozanên Çiyayên Şirnaxê de bi taybet li Zozanê Elkê bi navê din li Zozanên Beytûşebabê de tê pîrozkirin. Keç û xortên Kurd bi cul û bergên xwe ên Kurdî beşdarî festivalê dibin. Di konan de penîr çê dikin, berxa dibirin, ji heriyên wan tûrik, merş û xalîçe çê dikin û pêşkeş dikin. Yê diberê xwastirin. Yani mirov xerî bidbîtin. Hedî her tiştekê welê hatiye em hemiyê seqet bûy. Ama bes vê gavê mesela wekîyan vat bînin înşallah zarokêt me jî eyalê zarokêt me jî ev kültura me înşallah bi wazî biçî. Em gelek hez dikin. Serok û nûnerên dezgehan jî amaje pê dikin ku bi vê festivalê armanc dikin ku nîvşên nû gencên vê demê bila çanda xwe a dapîrên xwe nas bikin û ew jî kevneşopî bidomînin. Heman demî de festival dibe sedema nasandina keç û xortan ji bo zewacê jî. Zamanê bab û kalê me da dema milletê me yê rênjber pas xwedî dikir. Dema dibû bihar berxên wa dihatin zamanê çaxê firotinê û berxê xwe difirotin ji wê qasêra şahî dikir. Wekî em dibêjinê şenlik dikirin. Bütün kerîn û firotina xwe dan û standina xwe hemû gora vê rojê eyar dikir. Yani êşxwera zewicî ba, ê karê zivistanê erzaqê xwe kirîba, libas kirîba, heywan kirîba, wedê wa digot heya berxbirê. Çî dema me berxê xwe firotin, em ê weda we perê we dine we û ev roj û heta vê gavê ev tê pîrozkirin. Festivala Berxbir şevek û rojek li Qeraxa Çiyayê Katoyê li Zozanê bi kilamên dengbêj û hunermendan domand. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Elkê, Serbibajarê Şirnaxê.